Bi rastî ev heşt sal li fermanê derbas bûn. Em dibînin li vê muda heke heşt sal derbas bûyîn û heta niha jî heta çend rojeke dî sisiyê meha heşta wê bina heşt sal temam bin. Êxsîrê dima bi hezara destê DAIŞ'a de mayîna. Ew êxsîrê heke mayîn heta niha me nebihîstiya dewletekê, alemekê, dinyayekê xwelî kiriye xweyî û gotiya em ê pîveçin, em ê berdin. Ev miletekî belengaz bû, çawanekê hatin û hat vî miletî kirin û îbadeka cimaî bi serê wan de anîn bêsebeb û hemû bereder bûn. Weke nehka li kêvir ketî em hemû her yekê bi cihekî de çû. Heta niha jî Şingal ez karim bîjim 20% bi tir ve negeriyayna yanî 80% hî li der re ya. Ê heket eqlîma li kempêd eqlîm, ê heket kempêd dewleta li Yonan û li Bulgarya û Ewropayê çûyne Ewropa û ê çûyne Amerîka hemû ê mihacir bûne dinyayê. Heta niha venegeriyayne û heta nê jî hinek venagerîn. Ji ber em dibînin em xelkê Şingalê li aliyê dinyayê de, aliyê dewleta hekemtî de em dibê xweyî ne. Yanî yek xwe li me nake xweyî. Yanî hima tiştekî weyî î xweyayî î heke doh pîr çêbûyî tirka li menteqike siyahî de li Zaxo ew cihê heke siyahî ê teyarêt ê Tirkiya lîdayî çend însanit hêrît bêrît medenî jin zarok şehîdê xistin çimanekê hinek jî ed ereb bûn ne kurd bûn ne êzidî bûn ne qewmî û dînekî dî bûn çima neşeqeliya bûn ev sê roja şingê û heta niha li Iraqê hemûyê mihafizêt Iraqê hemûyê elemê Tirka danîn û asîma Iraqê di Bexdayê rabûn qunsilya Tirkiya girtin û eleme ser danîn û heta niha muzahiret berdewam in mustemir in. Hefqa cara Tirkiya ji 2016 û heta niha piştî ferman xelas bûyî li fermanê jî û heta niha jî Tirkiya bi teyara mustemir li çayê Şingalê de û Şingalê de ji hingê û heta niha xelkê Şingalê her teqike lîra hinek hineka şehîd têxê, hinek birîndar dibin, hinek winda dibin. Yek nizanê çawa dibê heta niha jî deng ji hikûmeta Iraqê ji perlemanê Iraqê nehatiye heta îstînkar nekirîne negotîne em vî tiştî qebûl nakin. Wextê Tirkiye teyarê wan hate Şingal da heke rast e Şingal tabi'ê Iraqê ye û Şingal cizek ji Iraqê ye û tabi'ê siyada Iraqê ye bîmena siyada Iraqê tecawizê siyada Iraqê dikin însanê nikaribê siyada xwe biparêzê bi dîtina min gazinî ji wî ji wê dewletê ji wî însanî nayne kirin. İnsan wextê dewleta xwe, miletê xwe, şe'bê xwe, axa xwe neparêzê nikaribê li ber dijmin bisekinê bi rastî gazinek jî naye kirin. Ew siyada xwe naparêzin. Vêca wextê însan nikaribê dewleta xwe biparêzê bi rastî ez bahir nakim karibê Şingal jî biparêzê. Em gelek cara dibînin dewleta Iraqê û dewleta Tirk bi rastî em lî dinêrin pîlanê wan nîzîngî yek dibin yanî teqrîba dibine yek. Hema vî medehî li van mehê çûyî de dewleta Iraqê jî hat bi top û teyara Şingalê de. Yanî ser çi esasê xelkekî di bin fermanê re derbas bûyî, mala wan xera bûyî, tiştekî wan nemayî, bên bîjin munezimêt îrhabî ya ya cîhatê miseleh ne şer'î Şingal deyne, ka kî cîhatê ne şer'î Şingal deyne kî ya? Ka yekî derêxin bijîn ev cîhat na şer'î Şingal de ya. Ev evê Şingal de nuha heke berxwedaniya Şingal ev heft sal e heşt sal e berxwedaniyê dikin û şer bi DAIŞ re kirîn ew hemû xelkê Şingal in. Hemû esayîşa ya beşeya ya ceşeya berxwedana Şingal e. Quwatê êd Heşdî Şe'bî ne, quwata Quwatê Heyder Şeşo ne, ev hemû Êzidî ne berxwedaniya Şingalê dikin. Çawa ne şer'î ne? Yanî di kî alî de ne şer'î ne hûn tên bi teyara lî din û û li gundê de Êzidiya. Yanî rast we li medresa di gurê da bû. Yanî çawa li medresa din? Yanî piştî wan bi çendekê Tirkiye rabû li Sinûnê de dîsanekê li navendeke medenî de medenîtî de hatine kuştin. Yanî ev pîlan bi rastî di aliyê siyasî de têne pêkanîn û di aliyê eskerî de têne nefidandin. Bi rastî ferman ev ferman em hemû zanin ferman pîlanê siyasî û sefqê siyasî anîne serê Şingal. Şingal nuha em ev heft sala em vegeriyayne Şingal li vê Şingalê bi rastî emn û eman û îstiqrarê Şingalê heyî ez karim bîjme te 100% li nêva Bexdayê jî de nîne. Bes pavêce dijmin Bi rastî dî mihawilat ke heta jî tê pîlanê siyasî ê dijmin nahêlin heke jî hatin Şingal xelkê Şingal kokikê bigirê Şingal ava bibê minezimatê heke minezimatê têne vê derê jî em dibînin gelek minezima ji wan jî bi rastî di aliyê siyasî de dişuxulin ne di aliyê însanî de ne di aliyê emar û avakirinê de. Ew minezima, aliyê wan minezima, ez karim bîjme we hinek ji ba DAIŞ vegeriyabûn, wan minezima rabû ew ew ê heke vegeriyayîn, dîsanekê piştî çendekê vegêrane ba DAIŞ, li ser asasa wan minezima vegeriyan, bîmana derket ew minezima ne hatîne ji însanetiyê û îmar re, Hatîne ji hinek ciha re dişuxulin, li pîlanê siyasî di hinek ciha Şingal de pêk tînin, heta jî tê nahêlin Şingal îstiqrara xwe û emnê xwe û avakirina xwe pêk bînê. Ev ferman ev heşt sal e wî ser me re derbas dibe bi rastî yekî meselen me nediye tiştek ne Şingal re kiriye û ne yekî ser Şingal peyivtiye û ne yekî hacî me heye û ev ê dike destê DAIŞ'ê ye yanî heçê te dî wê bijê Ka ji meha demê vegêrin bes me ne diye yekî ewa kiriye û ne yekî lî pirsiya. Vê halê jî wextê ferman hatiye ser me nêzîka 5000 kesî ji Êzidî ka hate kuştin û mefqûdkirin û şehîdê ke çûyî kesî lî nepirsî. Teyarê doh li minteqa Zaxo da bû. Ka binê çar pênc ka binê çend hatibûne kuştin ji ê di ereba yanî hî hemû rabûne ser xwe. Çimanê teyarê lî de. Ama kes li me napirsî. Em nizanin meselen heçî hate Şingal bîzê ji we re tiştekî çêkim ya zê ji we re Şingal ava kim kesî hajî me nîne. Ê bi Xwedê peyva min ji wan re heye ê ke meselen tiştek bi destê wî çêdibê û dibîje ez karibim tiştekî çêbikim heke çêneke xwe jî vekêşê bi derbekê Heleke dî nîne. Ê bi Xwedê ji no paş Êzidî heke meselen bi ewa Êzidî ya Êzidî heta nebine tifaqek û destek ez bîjim em serrast nabin û fermanê dîm bi ser me de yên. Heke Êzidî bûne tifaqek û bûne rayek bi ser yek de meselen fetilîn û hema lêk nêrî û yek û do qebûl kirin belkî tiştekî me çêdibî.